Gava ku vîn û evîn dibin yek, gavên serkeftinê bi lez dibin. Narîn û Darîn her du xwişkê hev in. Ji bo alîkariya malbata xwe dukaneke firotana cilên zarokan li bajarê Kobanî bi rê ve dibin. Her du xwişk diyar dikin ku bi destpêkirina belavbûna korona bavê wan bêkar ma. Ji ber wê yekê jî bi alîkariya mirovekî wan ji dervayî welat ev proje pêk anîn. Ew ya taban min re bîdan dişîne, ez vê derê gîra dikim daytînim û ha waqita yanî dikanê me jî taban xweş bû yanî me re meşiya. Taban yanî ne ez tenê me ez û xwişkê xanê ji vê derê. Narîn xwe ji bo bawernameya seretayî amade dike. Darîn jî di qonaxa nihan de ye. Li vir ew him firoşkar in him jî xwendevan in. Narîn dibêje ku ew demên xwe dûrî teknolojiye û enternetê tenê bi xwendinê derbas dikin û bi hev re jî dibin alîkar û karê wan li pêş xwendina wan nabe asteng. Ez bekalorya xwe jê re hazir dikim. Xwişkê min jî nehî kurmanca kê bixwîne ye. Yanî niha xwendin ji îsên re hem şî ye. Xwestina vê eyama nihan de yanî her tişta gerek dibe. Ewil şî xwendin. Xwendin ehem şî heyetê îsên de ye. Tevî ku her du xwişk hîn zarok in, lê ew dibêjin ku ev kar ji bo wan ne giran e û ti zirarê li jiyana wan a zaroketî jî nake. Ew kêfxweş in ku karin bi xwediyê xwe re alîkar bin. Her wiha hêvî dikin ku di paşerojê de di xwendina xwe de bi ser kevin. Narîn dixwaze bi pîzîşka dirana be û Darîn jî dixwaze bibe parêzer. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, bajarê Kobanê.